Qutabiyên xweş dibî. Nûke jî dibû te pisyarên wîzariyê şirove keyn. Esîla wîzarî. Du parçe derekî dibû te şirove keyn. Êk ya berî nûke û êk jî ya ev sala. Ema tiştê nî. Bes ya ji hemiya giringtir ê. Parça derekî mihawele dike bira dî û êkê car de çitûr îngilîzî zeîf û tu yê zîrek. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Qutabiyên xweş dibî. Nûke jî dê hên bû te parça derekî şirove keyn her wisa. Esîla wî zoriyê. Du parça derekî dê bû te şirove keyn. Êk ya berî nûke û êk jî ya ev sala. Ema tiştê nî. Êkem tişt parça derekî hemiya baştir ew e mirov piçek îngilîzî tê bigeyt. O ji seyda her destpêkê te zewqê me ser şikand. Ne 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 gerekê teyn. İnşallah istifade te ken. Bes yaş hemiya giringtirê parça derekî mihawele bike bira li dîmayekê ca bide. Çi tu îngilîzî zeîf an tu yê zîrek. Belkî nîv saetê ji te bibe parça derekî. Dê paşî saeke rêzman û deng û ditirsî nefsiyen dê piçek îzaaj bî dibêjê Xweda ez gelekê mayim. Bica pa heta tu dixînî dê texîr bî nîv saetek çît. Û sedê sed jî tu her careka dike dubare key miracaekê lêkey xwe li dîmayekê jî. Yani belkî sê çarîkê te bed bira. Bica dibiştê raman zanîn ya giring e lê eger te nezanî dê çi key? Dê çi key? Eger te parça derekî tu manoyê tê negehî dê çi key? Destpêkê de bû te behs keyn hindek cara rêzman jî parça derekî de têt hindek sala welê têt. Ew nû kam dê hel keyn dê hindek nimûnê to sademe te. Walla pa hindek cara sînenim tê de tên. Opposite tê de tên. Evela para çend e? 222 ye. Kudê çend e? 256 e. 256 e. Sînenim tê de tên, nefsî raman, opposite tê de tên. Bû nimûne, bû nimûne. Bêşte te suala êkê. Ji başa te her parça derekî nedana pêş çavê me. Bêjme ne ne. Te carek şû parça derekî nebît. Suala êkê. Dê bêşte te find out bîne derê. The opposite. Eksê of high. Ev kelime ev sala daxil ye ji ber hindê. High. Eksê bilind bîne derê. In the passage nav qit'î de yani. A, B, C, D. Eksê high çi high? Bilind. Eksê wê çi High. Daha bu te binivîsim. Low. Nizm. Osa. Bico belkî xetê bi nedet ha. Bes bişte eksê high bîne derê. Nav qit'î de yê hey high, nav qit'î de high yê hey. Di telbijarina de tu bînî low. Low, ha ev low. Ha ev dê bînî. Têdigen? Bica belkî bişte find out the opposite of complete dibêje incomplete. Find out the opposite of uh, fresh water, salt water. Olsun. Yan jî belkî bişte find out the synonym. Ev ê bike te synonym. Olsun. Ha ev ê binivîsît. The synonym of send. Dibêje transmit. Ew pênc şeş peyvekê tey nav xiştê de send transmit. See as regard as although though. Olsun hey. Belkî wê bînît. Careka dî were navekî dî pisyarê. Belkî pisyarekî jî bêşte te the underlined word. Yani ew peyva me xet li bin doy. Lê çî sehkeye qet'î ku serî xeteka li bin peyvekî doy. Yan belkî bêşte the underlined pronoun. Pronoun behsê cênov yani he, she, it, they, them evane belkî xetekî li bin det. Yan bêşte the underlined relative pronoun. Relative pronoun behsê ho wî çû zata belkî xetekî li bin det ho wî çû zata. Yan he, she, they eve eve jî pronoun in. Yan peyvekî belkî xetê li bin det. The underlined word yani ew peyva me xet bin doy. Refers to yani amaje bû çi yan bû kê zivrî te ve. Bû nimûne. Bû nimûne. Eve nimûnekî bi te ser çekim. Eve qit'eye dibêjî eve qit'eye. Suala serî. Azad went to Acre. Azad çû Acre. He bought a car. Seyarek kirî. Then he called his brother who helped him to find the to find it. To find it ev deyo zêde ye. İşte Azad çû Acre. He bought a car. Wî kirî seyarek. Wî kirî seyarek. Hê xeteka li bin hî doy. Dê sualê bêşte te sualê do suala êkê mesela ma ma çar sual hewin bizane parçaderekî çar sual e. Wext demekî pênc sual totin wextekî bes nûke dîne çar sual ser heşt derece dê. Dê sualê bêşte te the underlined pronoun yani. Ew cê navê me xet li bin day, refers to yanî bo kê dizivirî te ve. Eger wezaretê carekê xetek bin hiyê de navê kurkekî bigerê. Biştî ewî kirî seyarek ewî behsê kê behsê azadiye. Xet bin şiyê de navê kiçekê bigerê. Xet bin îtê de ît her tiştekî bêaqil bigerê. Xet bin they de they her tiştekî kû bigerê li vêrê. Qemî biştî men zalama on the boys kurka on the girls kiça tiştekî kû bigerê. Students qutabîya eke xet bin they de. Xet bin hî û hîm de here navê kurkekî bigerê. Xet bin şî û her de here navê kiçekî bigerê. Xet bin îtê de here navê tiştekî bêaqilê tak bigerê. Xet bin they de an them de here navê tiştekî kû bigerê. Çi aqil bît çi bêaqil bît. Wekî men zelama an boks kitêba. Tê digey? Wallahi belkî carekî xetên bin hûwîçekî bide dibêjte ew hûwîç refers to amaje bo kî. Tu muhawele bike eger tu herî zîrek nî eger tu yê zîrekî xêr xêr şêwaz jî dê zanî bes hindek careke tu yê zîrek nebî sehkî ew peyva li berêka hûwîça têt ew peyva li berêka hûwîça ha ew ê hilbijêre vet nav hilbijartina de. Then he called his brother who helped him to find it. Paşî wî telefona birayê xwe kir ew ê ku Birayê xwe kir, telefona birayê xwe kir, ew ê ku horî wî kirî bin te be seyarê. Dibişte ev hûye behsê kî ye? Dibişte the underlined relative pronoun refers to bişte ew cê me xet bindoy behsê çi be? Bo kî dizivirî te be? Tu sehkê te hû wî çû zot vêrê dîtin hû wî çû zot wezaretê xetek bin de muhawele bike sadê not sadê not evê peyvê hilbijêre ewel berahî ko hû wî çû zot tê. Ha evê peyvê here nav hilbijarino de hilbijêre. Wala qemî xetekê bin îtê bide. Biştê horî koriya wî kir ku ve bibîn te ve wê wê ît ît behsê çi ye? Tiştekî bê aqil here lê bigerê. Behsê seyarê ye diyar e. Behsê seyarê ye. Biştê azad çû kirê ewî kirî seyarek. Paşî birayê wî Birayê wî telefonoyî kir ku ku bîn te ve ku vebînî tu wê wê seyarê yanî. Osa muhim îd xet bin her tiştekî bêaqil lê bigerê ma eve bêaqil e nexêr. Ma azad bêaqil e nexêr. Bes seyare bêaqil e. Eva jî pisyar wisa bû tê ku çêkirî. The underlined pronoun ew cê me xet bin dayî refers to amaje bû fa xeta li bin êre dayê hiyê. Biştê Azad e an Azad is brother an the car an none of them. Behsê Azad ye. Biştê Azad çû okirê ewî kirî seyarek ewî ewî behsê Azad ye. An de pisyar wisa dihên. Yan belkî rêzman bihêt rêzman. Nuke dê çîn sehkeynê. Nuke dê çîn sehkeynê. Were. Were bira. İnşallah bê min e dê nacih bî. Xwe netirsîne, xwe netirsîne. Eve Parçeka derekî ye. Pênc solek jî min lê ser çêkirî bû te. Çor tên bes min pêncê çêkir. Tu şê wan TV û min coreka dike bû te kiriye Kurdî. Ew parça derekî min bû te kiriye Kurdî. Barês Robinson pêtibî bû ku geştekê biket bû cihekî bû şûlî. Birêz Robinson pê divî bû geştekî biket. Û paşî xwe min pisyar jî bû têdkirine Kurdî. Pisyar êkê, du, sê, çar, pênc, pisyar jî bû têdkirine Kurdî. Do tu bizanî demê tu dibêje mamostayekî feqîrî herî parça derekî çawa bixînim? Tu vê bixînî vê meselê zanî. Belkî nebêje Seydoy hingî. Û bêjê hindek cara têgehiştine pa Seydo ma ne bêje erê. Û hindek cara hindek rêkî dike jî tey dê wê jî bû te bêjim. Dê were. Wa helê don jî ev e ne siwalekê sî hewa ya duyê bî hewa ev e jî min te hel kirî ser melzemê. Dê were do bêne îngilîzî. Ew kurdî paşî tu bixwe li mal bixîne. Dê were bira were. Dê were were. Dê were were. Mr. Robinson had to travel somewhere on a business, on business. Mr. Robinson pêtivî bû çite cihekî, pêtivî bû çite cihekî bû şûlî. Şûl hebû diyar. And as he was in a hurry, demê ew yê bilez, he decided to go by air. Wî viya bi teyarê biçît. Air. Dengê air. Air. Wisa dê. Air. Bijnevê iye, bijnevê air. Gotê bi teyarê dê çît. Hêş mezin key. Hêş mezin key. Ê were bira. He liked to sit beside a window. Hez kir ber pencerekê rîn te xwere. Gele cara ku mirov heval pêk ve pişte ez ber pencerê rîn me xwere, ez ber pencerê rîn me xwere. Bi xwe dinyayê bibînît. Hindek car jî ew dodên tu dibêjî filan meqedî wekî Azad Qadirî me bi te dokûmenteriyek çêkir ser metarî de. Xwe Azad Qadir çi diket em jî bi te we dikeyn de bi te pisanayî bikevît. Ku bistê pick up your luggage and filan bêvan. Biştê hez kir ber pencerê rîng te xorê. When he was flying. Demê ku seferê biket. Teyarê. So when he got onto the plane, demê çû teyarê de, firokê de, he looked for a window seat. Bi xwe geriya da bibînî ku tu seh kenî ku dê meqedekî peyda kin kursiyekî nêzîk pencerê bît. He found that all of them had already been taken. Got tu heve çi hemiyê tu hatine heciz kirin. Except ji bilî yanî apart from except one ji bilî êkê nebît êk kursîk ya vala bû ya xalî bû kes ser nebû. There was a soldier sitting in the seat beside this one. Mesela ev dibêje ev pencere ya teyarê kursîkek ku pirex ve betal e. Pirex wê kursîkê ve serbazekê rûniştiye xwarê. Ew serbaz neçûye ser kursîka vala nik pencerê. Ne xalî ye ew. There was aha Mr. Robinson and Mr. Robinson was happy that the soldier had not taken the one by the window. Mr. Robinsonê feqîrê hejar, Mr. Robinsonî çi hejar û feqîr bêrê de nenivîsîne. Mr. Robinson keyfxweş bû demê dîtî ku evî serbazî neheciz kiriye ew li ber pencerê. But anyhow li her halê heyî he at once went towards it. Ekser berefê ve çû. Xetek bin îtê de. Ekser beref wê ve çû. Beref çi ve çû? Hey a ev pişeka nexweş e. Ekîd beref serbazî ve neçû ne behs ev îte bo serbazî no zivrî te be. Bu hemû carê çek piştek bek were bedê zanî ko behsê kî ye. Ev ko behsê wînd û pencereyan behsê kursî kî ye. Beref kê ve çû. Bes berefê ve çû ez bijim kursî ke kodê nuke seh keynê. When he reached it demê geştî geştiye wê he saw he bişti dît ku ser wê tiştekî nivîsiye yanî ser kursîkê ne ser pencerê. Podiyore bi kursîkê zivrî te beş. Çunke ev piçek yo îzac piçek yo îzac bû. Ay hey dibişti beref wê ve çû beref pencerê ve çû. Pencere jî bêaqil e. Yani dibişti ne beref kursîkê ve çû. Ne bes ma destpêkê gotî wextê dîtî beref wê ve çû. When he reached it, demê geştî, he saw that there was a note in it. Sergir ku têbîniya ku li ser nivîsî, on it, yani li ser wê, pencerê. Ser kursîkê têbîniya ku dona, wereqa ku dona ser kursîkê. It was written in ink. Hibrî ve nivîsî bû and said û çi digot? Qelem hibrê ve bû. This seat is reserved for proper load balance. Ev kursîkeya hatiye hicizkirin reserved yani hiciz e. Da ku tewazuna teyarê têk nedet ya guncayê bît. Diyor to gelek car canta tişta to bine binê teyarê de. Bu gelek cara bu çi bêjde te here filanî rîne xor tu here filanî cihê rîne xor tu here filan cihê rîne xor. Xiro nabene êk rex tu her teyare têk neçî tewazuna ya hosolê bêt paşî an hosolê bêt xor bît. Bi ponde ji kur cantê mezin jî pa shoulder bag e wekî Azad Qadirî shoulder bag e şêr gel xwe bete teyarê de vê shoulder bag e. Bes suitcase ev cante sor ew ser kitêba te lo perê destpêkê kitêbê. Cantê mezin ne dikene binê dizikê teyarê de. Vücud biştê ev vêrê volo hêloy. Siyar nebine kes nerîn te xwere. Do teyare hosalê neyêt. Diyar el binî hindek ew ê dikirine tê de arasız ew rexê giran e. Canta ê dikirine tê de. Qasta, qasta ew dibêjît. Thank you. Mr. Robinson had never seen such a notes in a plane before. Ew vê got bira eve me don heciz kiriye eve ji ber balansê wê û spas tê bigihan yanî memnûn bû te tora nebin têk neçin ser tîbînî nivîsî bû ser wereqekê û dana bû ser kursîkê. Mr. Robinsonî çi cara tîbîneke wisa nedîtiye ser teyarê berê nûke. But he thought that the plane must be carrying something particularly heavy in the baggage. Yani in its baggage. Baggage yani luggage. Room yani غرفە کەلوپەلە. گوتی بەس دیارە تشتێکی خاصی دەست دوێ وانە هزر کرد هزر کرد کو تشتێکی yani تشتێکی کریە دزگێ تەیارە دای تایبەتە عجیبە سەر vê کرسکی وسا نویسیە. Which made it necessary to have the passenger properly balanced. گوتی دو عرس بالانسەوە یا درست بیجا تەیارێ یا نەفەرە یا باڵانسی درست کرد نەفەرە هەم جایەکی کوم نەکات لە ڕاخێکی بەر هەندێک ڤۆڵۆ هێڵای. So he walked on and found another empty seat. چوو بخۆ ئێکۆدی کە دیتە بە یا خۆلی کورسیکە کۆدی not beside a window نە بڕاخ پەنجەرێ بە to sit in ڕنیشتە تێدۆ سەر when the plane was nearly full وەختی تژی بووی طیارە هەمی زەڵۆم هات نەتێدە و ژن هات نەتێدە و نەفەر هاتن a very beautiful girl کچەکە جوان stepped onto the plane سەرکەفت دەرەجە طیارێ هات طیارێ دا هاتە طیارێ دا هاتە فڕۆکێ دا the soldier who was watching the passengers coming in وەختێ ڤی سەربازی دیتی نەفەرێ تێن quickly took the notes off the seat beside him ئێکسەر دەست دۆێ تیبینێ ڕۆ کرد سەر کورسیکێ and by this way he succeeded in having the company of the girl of the girl during the whole of the trip. اینا راست company یعنی کمپانی شراکە شریک وی شێوازی بخۆ شریکێک هەڤاڵک پەیدا کرد یا کچ بوو ڕنێشتا خۆری بێری بۆ تێبینی ڕا کرد ڕا کچۆ دوتە کورسیکە ڤۆڵە بۆ پرین یعنی حیلە کرد پرسیارە یەکێ بدا پرسیار ویزاریژی حەلکەین هۆیە تەفسەڵە یەتخولە یەکێ When Mr. Robinson got onto the plane, دەمێ Mr. Robinson چوە طیارێ دا At first he was happy to find that دەستپێکی کەیف خوش بی دەمێ دیتی کو هێ تو دێ چکەی برا ئەвە سوال نینە سوالو یەکێ ئەвە سوال نینە سەدێ هەشتێن درست دەرچیت تو دێ بخۆ کەلیمەکێ کە نیشان مثلا ئەвە کەلیمەت happy سوالێ دا دێ بخۆ کەلیمەکێ کە نیشان پاشی دێ چیت نۆف قطعی داوی کەلیمێ بینی هێ ئەвە happy من دیت happy من بخۆ ڤێرێ سوالێ دا دێ پەیڤەکەی کەمە نیشان و ڤێرێژی قطعی دچم وێ پەیڤێ پەیدا کەم ئەوان پەیدا کرد دی پیچەخینی دی پیچەخینی کۆکیش وان هەر چۆر هەر بژۆرنە A B C D دی کەلیمەکەوێژی بکە نیشۆن زیکۆ دێبینی هێ ئەگە ساکەم ها ئەوێ کەلیمێ دی زیکۆ بینم هێ happy that the soldiers had not taken هێ بشبەر هەندێ ئەبەم هەر بژۆرد بێ هەر بژۆرد خۆ من سوۆلە دە یەکێ کە نیشۆن و دی چی ساکە وێ پەیڤەت سوۆلە دە ناف قەتعی دۆ ئینە دەرێ باش دی بچەک خینی کۆدێ زیکۆ گە کیش هەل بژۆرنێ window seat window seat window seat نا window seat window ژی های بەس خۆێ window seat نا crowded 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 نا حتى دنيا crowded وەلا نەشارتەکە تێ نەبوو یعنی هیچ چ جۆرە ئەو جەواب نینە بەس بۆ چونکە دەجم مرادف فۆتینن hope to have hope to have نا taken هێ taken یا نزیکە یا نزیکی هەپیە ئەمە لە هەیەک و ئەو درست بیت ئەвە یەک دوو وەرە سۆلۆ دوێ. سۆلۆ دوێ لێ وەرە برا. Which of the following sentences is true according to the passage? کیش بۆ درستە الدی passage. Mr. Robinson was the last passenger to get on board. دی مایک شخص کو سیاری طیاره بوی Mr. Robinson بو نخیر. Mr. Robinson saw the notes on the seat. Mr. Robinson دید تیبینی سر کرسی که وبو. The window seats were all reserved for proper load balance. هەموو هەموو ئەو کورسی کردنک پەنجەرە هەموو حجز کردوی بوون ژبەر باڵانسی طیارێ نەخێر. The plane Mr. Robinson took was heavily loaded with luggage. Ew teyara ku wî girtî bi xwe do bi wê seferê biket ya fûl bû ji tişta binê wê yanî tijî ewî dike bû. Ne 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 şert e ne şert e ne şert e. Heavily loaded with luggage. Nexêr ne şert e. Bes eve Mr. Robinson saw the notes on the seat. Ser evê dît. Notsek tîbînyek dît ser evê. Kelimet notsê ya Doktor Salî Deyl behs diket. Notsê dixwe nots kelimet notsê ya xerîb nîne. Sê In the end, Mr. Robinson found out that li dîmayekî Mr. Robinson bû diyar bû ku çi bû diyar bû. The notes was put on the seat by us the soldier. Ku serbazî yê çi ne ev video donoy. Ev tîbînyo do nevêrê. Ez ji me dirist e. The seat by the window was kept for any passengers. Got ew kursîka li ber pencereyê hatiye helgirtin bi her kesê têt. Ne, ne ala wî bi xwe got heta yekê bi dilê min tê dê paşî wê tîbîniyê rakim. The soldier failed in having the company of the girl. Serbazekî serbaz ewî serbazî feşel îna ku bi xwe peyda ket heval. Company yani şerîk, şerîk, şerîk wek şerîke. Şerîke wî ji vêrê şirîk tê te be heval. Biştê feşel îna failed. Di vê kelimê çawa zanî fail and pass li li ew doyluk ew ê doye heye ev peyv ez bijim Leyla Jaff û Steve Hall û Didn't you fail our last test? Bişte kuro tu imtihana çûyî sax nebûyî emrê te nemînît ha? Tu yê doylukê de dê şevê peyvê bibînî. Çunkî bi her bitir ew peyv tên ku di kitêba mirivî de hebin. Soldier kitêba me de dîne bes safa 11 de nav PP de gelekî hey. The soldier was waiting for his girlfriend. Ev ev serbaza hêviya hevala xwe kir ji bo heta bihêt. Ne, xwe ne hêviya hevala xwe bû. Hevala ne hêviya hevala xwe niye ne bes. Dono wê rê gotê heta êkib dilê min têt paşî dê rakem do bêt rîn te xwe. Ne hêviya hevala xwe hevaleka wî ya li hêviyê ber ber hindê hiciz kirî hevaleka wî ya rêkê têt. Ne ne ne. 4. Mr. Robinson loved to sit. Mr. Robinsonî hez kir ku rîn te xwarê. Mr. Robinson loved to sit. Heke biçek mirov sekete serî. Mr. Robinson loved Mr. Robinson liked to sit. He, here bîne derê. Fa sual me kire nîşan. Mr. Robinson loved to sit. Vêrê nivîsî Mr. Robinson liked to sit. Hez kir rîn te xwarê. Ber pencerekê, nîzik pencerekê, rex pencerekê be. Hê kelimet loved yo biye liked vêrê. Bes po nîzîkê ha like to sit, love to sit. Love to sit. He. Ka beside he. Beside a window, beside a window. Ha ebe ha. He like to sit. Ha ma kira nîşan bixu. Beside a window. When he was flying, xwe belkî ew jî tê de bît. When he was flying, yani hebes feroxê tijî ke. Hebes feroxê tijî ke. Xwe ev xweş. Ya hevsala jî gelek sanayî hod bû. Ya hevsala jî gelek sanayî hod bû. Pênc, ev e min o zêde kirî. Min o zêde kirî çunke çor sual tên. The underlined pronoun ew cê me xet bin doy. In the passage nav qet'î de refers to amaje bû çi? Kêre xet bin de? Yor me çi xet bin nedoyne. A abi min xeta. Berefê ve çû, berefê ve çû, beref kursîkê ve çû. Seat, meq'et. Xetul bin îtî. Her tiştekî bêaqil bigere, tiştekî bêaqil. Tiştekî bêaqil. Beref tîbîniyê ve çû. Ne ma nezanî ku tîbîniyo li wêrê ew cor. Beref solcerî ve çû. Ne ma ît bû solcerî nozivrî te ve bû serbazî. The seat. Berev kursîkê ve çû. Dît ku kursiyeke vala berev kursîkê ve çû. Ev du xalat bişti min zêde kirin. Ev ca wasa wî zorî zehmet nayîn bişti behsê kursîk yan behsê pencerê bû. Telabet bişti po ît bû her du kol zivrî te ben. Adê sanoyê înît. Dibişti behsê teyarê bû. Berev teyarê ve çû. Na na ew xwe teyarê de bû. Berev kursîka xwe ve çû. Seat. Di çawa va jê xat bindoy ko sît nîzîkî wê behs kiriye? Xwedê mo sît ewî dikêt behs kirî. Pencere jî ya behs kirî. Vije biçek têgeştin vêrê pêl bêt. He saw that there were was notes on it. Têbîniyek li serê. Hmm. Eva çû. Parçek derekî yek çû. Da biçîne parça derekî ev sola. Were, were, were. Parça derekî ev sola. Parça derekî ev sola. De were bira were. Cema got da kelimekê de bixwe nîşan. Kelimekê de ke nîşan suolê de di çiye wê kelimê sehkeyê bînî evet qet'î de paşê di sehke helbijartina ka kîş helbijartina nîzîkî wê peyvê ye. A man was tired of living in his old house in the country. Salamek gelekê mandî bûyî jî vê xaniyê vî xaniyê de. Salameke heş xaniyê xwe naket. Pê zor bû ji xaniyê xwe. Nav vî welatî de. And wanted, uh, wanted to sell it viya bifroşît. And buy a better one. Gotiyekî baştir dikirim. Xanekî baştir. For several months bû çend heyveka he tried wî hewl da wî muhawele kir pêkol kir to find a buyer ku bi xwe muşteriyekî peyda ket xanî xwe firoşîtê. On his own wî bi xwe gotê ez bi xwe bi xwe dê yekî peyda kim. Heta çima eqarat û ew jî paşî sibe 24 reqa 34 reqa bi dem min û pa min bute firot û ne ne gote ez dê bi xwe yekî peyda kim. Muşterî ez dê peyda kim. Putting up signs gote ez dê bi xwe elana lê dem. Ne dîwara li emûda det ku kî vedet. Talking to neighbors Gel cîrana gote dê afin bêjme cîrana bira heke yekî pisyar kir ez dê xanî xwe firoşim heke we divê dê firoşim. And even putting it for sale û dona gote dona çi da in a small local newspapers da findek rojnamoş evet mehelî yet ne yet meşhur rojnamet meşhur ne yet yet bajarê xwe dofonî ji gote bon belav kin but nothing worked lê feşelîno şûl nekir vê şûlê ser negirt No one seemed interested. Kesî pê xweş nebû yani negot kes negot me ev xaniyet bê. At last li dîmayekê gelek car ku eyê êsek dî firatê bîte dengê a ey du noqta ey du noqta last past Bretonî Amerîkî ne kene eh û wekî past mesela Bretonî vê dikene last he last Amerîkî jî vê belkî vê bikin last last مهم Bretonî a he decided to solve the problem by using an estate agent. Gote ka ez wî biryar da gote ez hel kem vê mişkilê bû. Da kar bîm çi çimenikî state agent yani eqarato. Ew mirovê li ber eqarato. Agent bi ker det kelîma ew razanî aktiv û pasiv re by filan kes emîl. Gote bir ez çimenik eqarçiyekî. Ewil cara jî Kelimet state vêret state agent gote li vêre tercüme kirî gote tîbînî bike berê sual bên berê sualê gote bo belkî gelek taleba me'nayê nezan state agent çi ye gote means a person who helps sell or buy land houses and buildings ew kes ew ê kirîn û firoştina erda diket û xaniya diket û avahiya diket te tewzîh kir xwe li vêrê kelîmeka dike jî tewzîh kirî advertisement an advertisement Bretonî means a note yani tîbînî an ku îlan reklam yani reklam tu wereqekê tiştekî ser binivîsî li dîwara bidey reklama bikey ew advertisement manayê ew tê te be Ca kelimet advertisement yê gotî belkî talebe tê negehît ku ha be ha belkî talebe tê negehît behsê çi çek rûnkirinek doyê her çend e memnû ha rûnkirin bêne don çûka bo çi bîte qet'ê xoricî Bila peyvê xoricî bît. Ka tevavî melumat hene an ne? Xwedê wisa dişek veke yê tibbê û ne tibbê. Kî pitir melumat hene. Bes yala horî korî kir bo bo tercüme kir. Eger heq nîne. Mike ji başa çendê bê bextî. Dê were. Welhasil feşelî ne got ku dersmenek eqarçiyekî kur e eqarçî şûl wekî marezciya tefrûşin bo jî within a few days ma احترامات ya sehbeta dikim yani. Aqla çiyayê xweş mirove, marasiyê tey xweş mirove. Bes bo alem şêwazê giştî biçek ji ber tirsî der dika. Within a few days çend rojekên kêm de the state agent placed an advertisement advertisement du şikla tê dexandin yek Amerîkî yek Brîtanî advertisement Wala e'lanek çêkiribû in a popular and expensive magazine. Çi rojnamekê, cerîdekê ya meşhur, ya meşhur, ya berbelav, popular, ya şe'bî û expensive rojnameka giran bû. Heta heqê e'lana wê jî ya giran bû. Çi li wê rê magazîn yanî rojname û ew. Li wê rê e'lan kir. Ya meşhur. Hindî Amerîka bû ne. Rojnameka mehelî ya bes bajarê wî. Complete with a wonderful description. Complete çi tiştî ji behs kiribû? Am behsê çi wesfa wê kiribû him ciwanî wesfa xanî kiribû. Of the house's unique features. Behsê muwasfatê wê yê xerîb, yê nadir, yê kêm. Yani ku nîne xanî tu Including a It is peaceful surroundings. Xwe behsê dewrûberê wê kir gotê arama, xweş e, peaceful. Peace war aksê yekin kitêba me jî de heye belkî xetek bin bêr de bigote peace aksê peace çi dibêje war. Wala wê vêre tête ve aram. Not crowded. Lovely gardens behsê hedîqê wê ciwan kirin dewrûbera and other details that made the house sound Almost like a dream house. Welê kir got ev xanî xewn ev xanî xewn ev yani ehlam mirov xwezî ka mirov xanîkî wisa ba. Aha wisa reklam bû kiribû. After the owner had read the advertisement piştî xwedanî xwedanî behsê wî kabirê ew ê ku da xanî xwe firoşt xwedanî vexwandîn ev reklame dîtî he Hastened, hastened, belkî neyta xwe min belkî wekî listen. Pêlê na tu telefon the estate agent. Telefon bû kir. Zîko telefon bû kir û gote wî said to him, I'm sorry, Mr. Jones, but I have decided not to sell my house after all. Mr. Jones gote xwedê min biryar da ez xaniyê xwe nefiroşim toz. Te wesa methê tu yê kirî li reklamê de. Te wesa methê tu yê di reklamê de kirî xwedê dilê min çû xaniyê min ez nafiroşim bike. Bak çend şarezayî bira. After reading your advertisement, advertisement in that magazine piştî min rojnamê de vexwandîne elanê I can see that it is just the kind of house I, I wanted to live in all my life. Gotî wextê min reklama te dîtî ku te behsê xaniyê min kirî. Hukm gotî ma ez diçim di xaniyekî kirim di her wekî vî kirim. Te wisa ciwanê behs kirî. Gotî ma ez vî bifroşim diçim vekî wisa kirim. Ba ba xwe wisa man de bes e. Welhasil nefirût. Pirsyar. Êk. The owner wanted to sell his house mainly because he Xudanî diviya bifroşît xaniyê xwe çunkî he was tired of living there. Ma. The owner was tired of living there in his old house in the country and he wanted to sell it. Ha kelimet sell it ya nêzîk û living e. Kelimet sell it sell his house ya nêzîk e living e û tired of living. Sell wanted to sell ya nêzîk e tired of living. Piçek ya nêzîkî wê. Şikayê dike bajim kelimê dike dîrin an na. Bistêje bû çi? Viya bifroşît çunkî viya tiştekî baştir bi xwe peyda kir better tiştekî baştir ha baba ha em eve jî ca wanted to sell it eve wanted to sell wanted to sell wanted to sell eve wanted to sell wanted to sell wanted to sell kelimet better he Hê kelimet beter hê. Wanted to sell bak xîne zîka de gerçe dike beter zîka. Ê baba ji palo be beter hawît. Yan bişte ji ber hindê ku tune ya lêre vêre jî ber hindê de firoşît nexê. Yan yê bî hîvî bû li eqdo ma eqdo it is condition yani ew tiştê tu ne diviyan muasifat ku diviyan tê de nebûn ne ne ne. Ber haletê xanî ne ne. Didn't like his neighbors. Ber ji ber cîrana da firoşît ne ne. Çi ca nenivîse didn't like his neighbors. Her pîçek tê bigey pîçek ma like yani keyf pê did xweş divêt. Neighbors yani cîran. Êre çi ca nenivîsiye didn't like neighbors ko. Wala sanoyî bû. Du. By putting up signs وقتی işaret lê alamet lê sehem lê de eva bo firotnê filan bêvan. Talking to neighbors û digel cîrana jî axaft ku dê xaniyê xwe firoşim. Putting it for sale in the local newspapers. Û kira rojnama da evet mehellî. The man tried to sell the house before contacting an estate agent. Berî îtîsalê eqarata biket fikir bû çi biket? İşareta li der bişteve bû firotnê gelê ser dîwara jî em nivîsîn ji marê ji dondîn. Gote cîranan yanî jî keret rojnamekê de her sêk kir bû. Berî berî îtîsalê estate agentî biket. Berî îtîsalê pê biket. Berî îtîsalê pê biket. Çi kir bû? Putting up signs, talking to neighbors, and putting it for sale in the small I think that happened. Paşê çi telefonu estate diket. Ha piçekî piçekî zanî têk heydê şê cab de yani hinda bi zehmet nîne. Bu her kes sade îna bûn. Diware. The man decided to see, use an estate agent because evî zalamî viya biryar da ku kar bînît bixwe tiştenek eqarçiyekî çunkî everything he tried on his own didn't work. Çünkü şudawî ser negirt. Decided to use an agent. Vêrê jî. Using an agent, using an agent, using an agent. Bu çi? Nothing worked. Çünkü ser negirt vê şûlê. Biço gote paz de evekî korî. Nim çima nik eqor çek. Wala piçek kelime lêk dîrin piçek piçek. Piçek dîrin. He he decided he decided using an a state agent. Piçek bek were be. Nothing worked. Nothing worked. Suala kodi. From the top of Empire State Building. Afu. The final decision of the owner suggests that. Axîr biryar ku doy xudanê xanî çi bû? That the advertisement changed his feelings about his house. Gotin Xuda reklamê meşkê min gorî sebaret vê xanî nafiroş. Yan jî he always wanted to move. On gotê bira min vê ez bar kem nexêr. State agents couldn't persuade people eqarçî neşiyo xelkî qanع ket persuade yani qanع kirin ne ne ji ber hin. He was angry with the agent esebî bû eqarçî nexêr. Dîmayîk biryar ya xudanî suggested that ew bû pêşniyara wî ew bû ku îlanê gorî hestên wî. Ka êre piçek nêzîk diket. Hep kelimet advertisement sualê de hebû advertisement ev sualê de. Ka change mind tê de heye change mind ek tişte. Sorry. After reading your message I can see that it is kind of house I have. No. Na. Tê de niye piçek têgeştin pê diye. Eva çû. Eva porço derek. Were da bên. Were da bên. Eva xûlo êkî ez bi te şerh dikim ha. Suala pêncê. From the top of Empire State Building. Li ser Empire State Building you can see the Statue of Liberty to the southwest. Eva xwe min resmê ser saborê jî bi te çêkir. Xwe resmê min ser saborê jî çêkir. Çimkî min vîla south east west vona ji bîr ket. Bes min şiklê rojê çêkir. Bi te biştê Statue of Liberty. Dê li kî ve bînî? Başûrî Rojava, Bakurê Rojhelat û filan û vêvan. Resmê nîşa te bidem. Statue of Liberty to the Southwest. Kada bîme derê. Statue of Liberty Southwest. Statue of Liberty Statue of Liberty Look Southwest Southwest. Bîra min têt Bîra min têt hama şiklê rojê li vêrê çêkir. An şiklê vê rojê min te li vêrê çêkir. Mughnî da çi roj bîneke eva roj helat. Eva Statue of Liberty ye eva. Yê South Bakurê bes rojavayê ve. Rojava eva rojhelat ne eva rojava South West. To çi roj bîr nekey. Yala dê. Ha su ha diyar her ma hafız kirine ma çi bêjme te. Piçek bixînî cevap dê bicam lê bira. Xwe van erda jî belkî min her behs kirbî. Look south west nû xwe van ciha jî min behs kirî bes bo kurdkî ve bîn me bebîç. Van erda jî hey. المهم Sehke başûrê Rojava dê peykerê azadî bînî. Suala kodî. Ê, em Broadway kî ve ye? Ew jî min ke tasvîrê min li ser bir North. Wextê min husat kir, va serê xwe bilind ke baş, hêj filan bê van. Ê Broadway ma bo te diyar kir. Em Broadway to the North. Na Brooklyn ha galat nebî. Sola çendê? A government organization SCCR has been set up. Ya hatiye danan SCCR bu çi hatiye danan? To protect Airbus ancient citadel and to give it new life. Ma ji ber kirine sanayiye. Sola heftê. This sentence don't just ride the bus to school. Ride and read. Ne bes siyarê pasê bê bo medresê biçî. Bi xwe siyar be û bixîne jî gel hindê. Explains the idea of ev min gote te muhîm e jî. Ev çi fikre tê de heye? Bi çi fikre vê de heye? Ku dibêjî ne bes siyar be pasê, siyar be û bixîne jî. Yani du çîçka berekî bikuje. Min gote çar rêzê binî de jî nivîsî. Killing two birds with one stone. û her dî kitêbê jî hey. Killing two birds with one stone means no. Filan bêvan. Suala heştê. Were suala heştê. Internet was first developed to allow scientists share information more easily. Internet ewil cor pêşê xist da ku ulema bi xwe zanyariya gelek şeyr kin. Van eşin telefonê kar bîn elo filan hawkêşê filan hesabîtan fîzya an kîmya an filan an zîndewere. Yan dixtor in. Neşên telefona. Internetê xweştir e. Eva jî sode ya îna. Pê nevê ez sunî çeta dibêjin ev el vêrê da wextê te nebem bira. Her dirist a îna. An biştê kem www dot. Tora berfireh ya cîhanî hate pêşexistin da ku ulema çi bikin? Pora kom kin, make a huge amount of money da ku ulema pora kom kin, nexir hevanê ya behsê tê de no. Biştê evîdî çi dibêjinê? Tim Berners-Lee ha gave it for free to the world. Bu belaş da alemê. Belaş da alemê. Eger çiya pora jî kom ket bi xwe pê. Ew ku wî çêkir www. Facebookê divê dabana Instagramê her mewqeekê tu çêdikey ser tu dibînî ser vê internetê divê te pore dabana wî. Ne. Which statement is false? Kîj vana xelet e? False, incorrect or wrong yani ya xelet hilbijêre. Grade 12 student Steve Hall thought that Layla was getting stressed out. Steve Hall hizir kir ku Leyla bor giraniye bû çêbû, stresa bû çêbû. Êwe ye. Ev ê neşim hilbijêrim çunke ew ya dirist e. Sual bişte min ya xelet hilbijêre. False yani ya xelet hilbijêre. Mr. Whaley asked Azad to give a short presentation on his experience in New York. Mr. Miss Reillyê got psiyar Azadî kir got ka muhadereka biçîk deme ya kurt ser ew tiştê ku te dîtî New Yorkê çi te çi kir çi nekir. Ka were bi safê bi me box ve te New Yorkê çi dît çi nedît. Manecekî behs ket. Well, welcome back Azad. Xêr hatiye ba Azad. I want you to give a presentation, a short presentation about Nizilçi Yörük. Piştî min vê bû piçek bê nav safê de piştî tê te ba Azad. Bu talaba piçek ba ve te çi dît New Yorkê çi hebû çi nebû. Çi tecrübe tecrüba te çi bû li wêrê bû me behs keve. Ew jî dirust e. Joseph Najuma was a soil scientist. Joseph Najuma soil scientist e. Weye. Neelam Reddy farmer e. Maria Rodas a housewife e. Joseph Najuma was a soil scientist. Hê bi xwe tu min gotin belkî vê bigorî dikete a farmer, felah e. Nexêr, soil scientist e. Alim e. Yê oxê, şorezoya, faxekiyetê dikirin. Joseph Najuma alim e. Wekî alimê, wekî jeolojiyê ye. From Guatemala, xelkê Guatemala ye bes. Ne, ew jin e ya Guatemala. Maria Rodas ya Guatemala. Ev ê South West Africa cekî wisa. Ha ew ya xelet e. Xwe got ya xelet e bijêr ew ya xelet bû. Steve Wright went to university to study architecture. Steve Wright çû camiê, çû zankoyê hendese mimarî bixînît. Telarsazî bixînît. But he changed after a year. Piştî salekê gorî bes. O kir IT gorî. Ew jî yo dirist e. Ew dibêjin me bû ya xelet bîne derê ev xelet bû. Sola dehê. The limited resources of land and water. Ay ev eglebe ez çi cora neyîne wî zarî. Min gelek hez vê ew kir ku carekî bêt. Pohişta belkî mueqedtir jî bêt. Bes sanayî ne wan. Mişte ev jê derên ev ku yê kêm ku av û erdin ev ev xud kêm in will be reduced dê hêj hêne kêm kirin hêj further as we try to get more from them. Ha nasî solê nasî qet'ê noy qet'ê food û hydroponics ev behsê hydroponics diket. Unito pêncê. Nefsî riste nebiriye. Heta bi carekî ber xwe moda zanî. Hendiya mihalikin Erdoğan çi tê nehêlîn hêj kêm bî, dê reduce bî, dê kêm bî. Bije erê wala we. Boy biste Erdoğan dê kêm bin heger em em biçînîn zîraetî nav şileyî de ovê de ne. Eger cînota bixîne rojî bixîne ser rojî ne. Xwe yê erd û av kêm bin. To get more from them. Em he bîro lê deyn. Em he erdî bikeyne zîraet. Çi tê nehêlîn hingî. Bes eger hydroponicsî kar bîn hingî erd û tişt nomînin me. Erd û av û filan nomînin. Ne. Di were. 11. The base of Great Pyramid of Khufu. Qaîda binaxê heremê Khufuyê çawa ye? Muhim e. Square. Neke square mirov nîne. Û height bilindawiyê çend e heremî 146. Heta min gotê xwe bergê mezemê jî hatî. Min ê husal kiriye, husal heremî kiriye. Yani bilindiyê sehkê 146 metre. Sanayi. Pêtî nabît her bi zorê dike bixînim. Hem de ev dike nîşan min bute reş kirî ev reş tox kirî. Yani heke te 146 helbijêre. The audience was great and there was lots of discussion, so they must have been interested. This is part of an email that was sent to Biştê wala cumhur dereceyek bû û gelek münaqişe hate kirin. Biştê ev çi parçe et e-mailekê de hebû ev bû kî hat bû firêkirin? Bû Kate Reilly hat bû firêkirin. Ne ne sent was sent yanî hatiye firêkirin. Bû kî hat bû firêkirin? Azadî firêkirin bû bes bû kî hatiye firêkirin ev e. Çike biştê xwedê cumhur dereceyek bû sit münaqişe me kir û ew konferansê de û bes biştê was sent yanî hatiye firêkirin to Kate Reilly. Bawer bike. Ev pisyara wisa. Heta bi guya teleba jî çi cara wisa bi zehmet nayênî bes heger hat bizane. Ki gotê filanî gotiye ferqe biştê bû kî hatiye firêkirin ha. Ew jî min şerh kir û got. Vê cehs çi bike? Ew sala jî wisa tê de. Çunke gelek cara riste dê dibişte ev riste kî gotiye. Ne min got qey belkî biştê bû kî hatiye firêkirin. An kî bû kî gotiye, kî bû kî firêkiriye. Choose the correct option. Ya rast helbijêre. Ma tu jî zanî ya rast helbijêre. The word departure and lounge never goes together. Bişte kelime departure û lounge çi cora pêk ve naçine rêkê? Bere ola departure lounge pêk ve çine rêkê. Ev ew ew ku bişte air ticket, departure lounge, passport control, police officer ha ev ew. Peyve cud cud. Mu de dehên ji dehên. Vê carê jî dehên. Bice biştê peyva departure û lounge never go together. Çi cora pêk ve naçine rêkê? Heval nîne. Bere ola heval in. The prefix pêşgirê in di nav peyva complete de incomplete de means again. Rama me tê te bes dubare. Ne pêşgirê in di nav peyva incomplete. Ev eksê çêdiket, opposite çêdiket. Complete bijne incomplete. Ne mana wê yanî dubare again. Wala îla rebet, reuse, rewrite. Ev yanî again. In the cure ew heger re hat ba the prefix re in the word مثلا rewrite means again. Ha da çêbît. Eger ev hat ba re re. Ko. Wan dê te nivîsî. Ne. Muhim re hat ba R E. The word various various means means وقت من قلت قال قلت definition on means يعني pênase hatin. بس various pênase wê çi yani çi tu become an expert biya xebîr نه various yani cûr û cûr. Ev pênase da bizanî got means yani behsê pênase ye. Keep all pots and cans to plant flowers and vegetables is an example of reusing. Ev ji reuse û repair recycle çi bêjim te? Ev hot ya خلاص pênase reusing ye ve. Ev kelime ke nîşan is an example of yani nimune ji reusing keeping all pots yani xodî ka tişto bi xwe helgirî tişto tê de biçînî gulo tişto xodî ke macînî tişto gulo tişto tê de biçînî ew dubare karîna nebe reuse dubare karîna nebe. 14. Planning is not just about following a school. Eva talaba gelek eva xelet kir. Rasta da ez sehkemê min ka eva ku çê kirî jî bûte. Aha. Lo para sola 14 ya. Lo para 143. Sehkî kelime school min got eger te dît, me heger çi nezanî te school dît, timetable hilbijêre. Ev em gote kesik kirî, timetable hilbijêre. Û min got eger te kelime daily dît, daily bi xwe diary, diary hilbijêre. Bila tu tê negehî. Ev ser manoyê ye. Min gote nîşanê çê kirî. La para çend e rast e? 143. Ku dê were? La para 143. Dê were ez gote çê dike bikem bira xwe, min bi birayê xwe jî nûsan ket. Kurt û muxtasar, kurt û muxtasar. Hem gote çend ziq şîn kes kirî. Daily eger te diary te dît an daily êk ev hevalê dikin. Daily diary hilbijêre. Ku te school dî school timetable hilbijêre. Min de xlos. Gote kes kî jî kirî yani ev muhîm in. Ha. Çê dike te bikim? Ha, çê dike bêjme te? Ha, giring e. Min sor kirî. Hewlu wela. Ha silav sola. Ya germe hiş. Evet işte people are waiting for the plane to xelkê çaverê teyareye da ku çi biket? Eve jî kitêbê adî de hey. Take out bête derê an take off yan do bifrît. Xelkê hîviya teyarê da ku bifrît. Ma tu tercüme jî kirî take off. Take away ku bije dîr bêxe. Ka bê kêrkê dîr bêxe. Got be ev biçikî dîr bêxe. Ev biçikî sekê kêrkê nikû dîr bêxe tu bije take away. Take it away. Take over yani deste ser kir. Destê xwe dana serê saytara ser kir. Take out înana derê. I went to the bank. Ha nimune kitêb adî da. I went to the bank. Ez çûme bankê to, to take out my money. Para bînme derê. Her çor ser manayê ne bas bu teyarê hê teyare dike nîşan û teyare te dî dibêje took off on take off. Ama sanayi ha plane dike nîşan. Choose the order noun verb û adjective. Noun û verb û adjective a biştê were bo min çêke. Noun û verb û adjective bi caz kî ve bute binivîsim û çima pê weraqê. Belkî tu nazanî research nawa immigrant verb nîne madem ENT pê ve bute nîşanê çêkirî. Madem ENT pê ve verb nîne. ENT pê ve verb nîne biraw. Were. Madem ENT pê ve ew verb nîne. و te nîşana çêkirî xwedê eqer. Piçek heldîv nîşana ji mirov çêt hereket hê. Pa min got belkî tu neşibê wereqê xirê bixînî. Bes madem ENT pê ve ye ENT Madem ENT pê ve ye hê bira ew verb nîne. ENT pê ve bû ew verb nîne ew adjektif e. Ev yek çû derê. Ew yek çû derê. Were. Bu tef sanayı te de çi dike? Sana ew yek çû derê. ENT pê ve ew verb nîne ew çû derê. IST pê ve IST ew adjektif nîne. IST pê ve bît ew ne adjektif e. Oy STP bibît ew ne adjective e. Ha. Ew non person e. On bu tê çêkirî ha. Oy STP bibît ew ne adjective e. Oy STP bibît ew ne adjective e bira ew non person e. Ew ne adjective e. Ew ew jî çû derê. Cas neşim hebê me bivê. Bes sende. Ha, ya bu telverê bêjim. Walla behra bitirê şin pê be wala T I U N e şin bes ev ev ji I U N e I U N pê ve bît I U N pê ve bît I U N pê ve bît ew ne adjective e. Ev her sek min kirine derê pê rêk kurt. Mixabin du derece ste biçin. Walla pa ve dirista ke zehmet jî bît bes pa ve dirista. Yê dike xir min pisanoy kirine derê. You won't find any any Sola çendê ya hevdê mala te sehkê. Va para 208 rek xwe min enî jî bûta nivîseke enî te dît nonî bike tê de nonî eve nawe nîne ENT pê ve bî nonî ne ENT pê ve bî nonî ne îla ENCE pê ve bît ENCE pê ve bît ENCE pê ve bît aha Differently het İngiliziyê de xerê nîne. Dibêjin different differently. Eva jî her çû derê. Bes sakê eva tinê ma be bes sakê any difference any difference ne any different any different ne. Were ez bite çi bikem ha bira. Eva zanyarî giştî ne. Zanyarî giştî la para çend? 208 Were 208. Ha. Zanyariyên giştî û tê nivîsî di çawa adjective û non thing û non personal ket feragê de bu talebê zîrek xwestine bo boş e. Any difference, any difference, any difference? Mola te sek ya. Ma çi dike bu te bikem? Any bi xwe difference ketê de nebêje different. Different ne difference. Xelas. Xelas taqet nebû zêtir neşên bute çi dike bikey. Xwe kelîme nefsî kelîme xwe enî min bute wînoy. Di dîfraka hokê çi yên der jora. Eger hova zor te dîtin tibê pîpî biketê de. Eger doda zû dîtin doda zû an kano kudolo bit peysa biketê de. Eger amûy zor te dîtin tibê adject no no biketê de û adjective û verbê ing û pp jî. Axir wêrê zanyarî min bi te behs kirî. Heger verbek hat, bêt adverb biketê de. Nuke bijî he works, works verb e. Differently, not different, differently. Bes gotê biçikê bî hatin, hemû is always where, we get to see him. Adjective biketê de. He is different. You are different. You are different. You work differently. Biçikê bî hatin adjective biketê de. Biçikê bî nehatin adverb biketê de. Aha. Sola kodî. There are two silent letters. Yani du pîtên samit yê tey di nav peyva. Ma te bi xidm têkine Kurdî. Du pîtên samit tey. Xwe ev kelîme ewilî min nivîsî. Xwe ev kelîme yekem kelîme min te nivîsî. Dersaka waraqa silent a. Yekem kelîme sê kelîme min nivîsî ev yekê. Du samitê di vêrê hey. Ev ek H ek jî î axîrî çar nayê te xwendin. Du samitê tê de hey. But there is only one silent. Bes ek silent ye hey pîta samit. Ek pîta samit ye hey di nav peyva decade de ew jî ku î ye. Î li dîmayekê nayê te xwendin. Here, huru, here. Tu nezan. The letter X in the word pîta X nav peyva tê te xwendin. Nav peyva exhibition de tê te xwendin k û s. Were sola 19. Top ویجو ورا كرة بس مليون كلمات كت... آه بلا بس بس هيك اي ثانية مليون كلمات كتاب ده آه راستا مليون كلمات كتاب ده اصل خراب تبي بيجم Rojîna Akademî. Dê mala te kete qutabxaneyeka nimûneyî.